Dilxwaz Behlewî heye. Medyagerekî zîrek e, ji Qamişlo ye. Çend sal in li Başûrê Kurdistanê li Hewlêrê dimîne. Li ser sosyal medya jî kesekî çalak e. Kovarekê derdixe bi navê Trend. Hejmara duyemîn derxist û gihande stûdyo li vê derê ye. Ev e bergê yekem dê kovarê. Kovareke bazirganî ye lê reklama Kurdistanê dike. Xuya dibe? Baş. Tê de hejmarek ji kargeh û kompanyayên Rojavayê Kurdistanê hene. Bi riya vê kovarê mirov dizane ku çiqas dewlemendên Kurd û weberhênerên Kurd yên Rojavayê Kurdistanê ku li Başûrê Kurdistanê ne. Kovar girîngiyê dide aborî û geştyariya li Kurdistanê û di rûpelên xwe de komek çalakiyên aborî û geştyarî jî dihewîne. Taybetmendiya vê kovarê ew e ku tê de xwedankarên ku ji hundir û ji derveyî Kurdistanê jî di vê kovarê de cih digirin. Armanca sereke ya kovarê danasîna Kurdistanê ye û ji aliyê aborî û geştyarî ve ji bo handana weberhêneran ku werin li vê derê kar bikin û biçin li Rojavayê Kurdistanê perê xwe têxin xizmet. Dilxwaz Behlewî xwedî kovara Trend mîvanê min e. Dilxwaz bi xêr hatî. Gelek spas. Dest xweş. Hejmara duyem e. Hêvîdarim ku bi dilê te be. Wellahî min dît bi rastî gelekî baş bû. Dilxwaz ez di nava vê kovarê de hejmara karsazên Kurdên Rojavayê Kurdistanê dibînim. Meraq dikim bi rastî. Çend karsazên Kurdên Rojavayê Kurdistanê li Başûrê Kurdistanê hene? Kar dikin. Berî her tiştî gelek spas ji bo vê derfetê û gelek spas got ev derfet da me biaxivin û silav ji bo temaşevanên Rodawê hêja. Bi rastî ez dixwazim destpêkê te çikî bêjim dilbixwîn yanî dema ku min Rodaw me kar dikir jî wextê ku penaberên Rojavayê Kurdistanê ku hatin Başûrê Kurdistanê bi jimarek mezin biryara cenabê serok wextê ku hemû xelkê Rojavayê Kurdistanê li vê yekê himêz kirin ne wek penaberan dest bi projeya kirin. Yanî her kesekî çi projeyekî biçûçik çêdikir Rêveberiya Rodaw kaka ku digot biçe şoq bi ser bavê ser karê wanan ji bo xatirê ew karê hanê pêşkeve û mezin bibe. Piştî baqa salan em dibînin ku bi jimarek mezin ji xelkê Rojavayê Kurdistanê ku li vê yekê karên mezin vekirine, kargehên mezin vekirine. Bi rastî jî armanca me ji vê trendê ku em karibin wan Ew kesên xwediyê van kompanyan, van kargehan, bîznesman ji dervî Kurdistanê û ji hundirê Kurdistanê hevdû nas bikin. Xelkê me Rojavayê Kurdistanê ku li vir kar dikin û kargehê me ê ku başûr jî xwedî kargeha pêşesaziyên gewre û ku karekî mezin li vê dikê dibe wa bidin hevdû naskirin. Çawa hevdû hevdû nas bikin, çawa karê xwe pêş bixin, çawa xwe bidin naskirin, çawa em reklamekê mezin ji Kurdistanê re çêdikin. Çawa hikûmeta Herêma Kurdistanê derfetê dide ev geştyarî çêbibe, ew pêşesazî mezin çêbibe, qanûn têne sazkirin ji bo xatirê xelk ji derve werin li vê yekê kar bikin. Rastî ev ya armanca sereke ji vê Hejmara wan çiqas e yên xwedan kar xelkên Rojavayê Kurdistanê ne li vê derê cihên wan yên kar hene? Rastî pirsekî gelekî giring e yanî taban te wek dibêjin jimarên fermî di nav destê me tune ne lê ger kesê ku em wan nas dikin wextê trên magazîn me gel tekê li war dikin Gelek beş hene yanî em bêjin yanî beşê sereke kargehên mezin ê ku di warê avakirinê de, di warên kargehan de, kargehên caman, kargehên deriyan bi hemû beşan de dikarim di beşên çêkirina textan yanî mobîlyan tu dibîne jimarek mezin em karin bêjin bêtirî 300 kargehên yanî nêvî û mezin. Ku em kargehê biçûçik jî em hesab bikin projeyên biçûçik belkî bigê hezar Proje ku li Kurdistanê dibin. Taban tiştek dijî heye dilbixwîn mesela eno xelkê me li vê dekê heta xelkê me vê dekê başûr jî xwedî projeyên mezin di serê wa de yê çawa eno sibe biçin rojava. Baş ev difikirin ku rojekê biçin yên me yên rojavayê Kurdistanê niha pereyên xwe li vê derê bi kar tînin îstîsmar dikin. Ev ê ku tu li gel wan kar dikî û didî û distînî amade ne biçin li rojavayê Kurdistanê jî ne bes ne bes ne bes xelkê me rojava xelkê me ê başûr jî yani wextê ku derfet çêbibe Yasa çêbin, meseleyê istismarê bêne duristkirin. Bawer bikim bi sedan xelk xelk êmey xelkê me başûr jî gelekî hez dikin mesela bedila ku biçin li meselen li şarê din Iraqê mesela biçin Qamişlo jî biçin Kobanê biçin Efrînê biçin hemû bajarên Kurdî li wê dekê jî kargeha vekin xelkê me Ewropa jî rastî yani dîsa jî dibêjim gelek ji wan hazir in ku vegerin. Li vê dekê jî kar bikin ana tiştek dihê dilbixwîn. Mesela ez dibînim gelek xelkê me yî ku li derveyê tên li vê dekê xaniya dikarin perê xwe ji bedêla ku li derve kar bînin tên Kurdistanê. Baş e. Tiştekî gelekî baş e. Dilxwaz, ev alî kovara te bû. Li alî din ez dimeyzînim ku hûn li ser sosyal medya jî gelekî çalak in. Grûpan çê dikin. Berî ku ez bêjim armanca we ji çêkirina wan grûpan çi ye, di van demên dawî de ez dibînim gelek kes li ser sosyal medya gelekî hişk, tund êrişî Kurdan dikin. Zane Dilbixwîn, wek ana me li vê dekê xwe da hev, ev bi zimanê Kurd em ji bo xatirê Xwedê kar em hevdu nas bikin, em hevdu bi hevdu re bido bistînin, em piştgiriya hevdu bikin, em ji hevdu hez bikin. Em dixwazin di riya sosyal medya jî ana êrişek mezin ser me tê kirin. Yanî kesek mesela ana her kesek ji me ana artêş çêbûye, artêşekî ser şerê me di riya ragihandinê dikin li Rojavayê Kurdistanê. Nema şerê çek, şerê ragihandinê ye. Ji bo wilo jî divê em xwe organîz bikin. Yanî her kesek raştî mobaylekê gerek Rodaw be, Dilbixwîn be, çi kesê kar dike di warê Kurdî de û piştgiriya xelkê Rojavayê Kurd gerek biçe like. Ew like hanê belaş nare. Ji bo wilo ji bi rastî heta ane dora 150 xortê me ê ku rûpela çêdikin xwe amade kirine û weke artêşekî kar dikin. Û em dixwazin jî em bikin teqrîben bigin 1000 Wî rûpelî bi hevdû re tensîq bikin, piştgiriya hevdû bikin. Çi kesekî. Hûn ê bikarin rê li ber wan êrişan bigirin ku êrişî Rojxelkê Rojavayê Kurdistanê dikin? Em bi hol didin, em kar dikin ji bo xatirê ku em dengê xwe bigihînin. Em ne bibînin wela destê xwe deynin ber rûyê xwe û em bêjin wela na çênabe, em karin çi bikin. Na em karin gelek tişta bikin. Tu karekî mezin li vir dike. Wextê ku em tu li vê bultena xwe de tu Hemû nûçeyên Rojavayê çi kesekî karekî baş bike tiwîtîne dikin mêvanê xwe. Mana tu tiştekî baş bike gerek em piştgiriya te bigirin. Çi kesekî rojnamevan gotinekî xweş ser Kurda datîn em piştgiriya wî bigirin. Her yek ji me divê em nas bikin ana şerekî ragihandinê ser me tê kirin. Wek ew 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 xwepêşandanê ku hatin kirin xwestin sîvkayê bi gelê Kurd bikin. Wilo derbas nebû. Xortê me û keçê me bi hezaran Êrîşî wa rastî wa sekinîn û karin dilbixwîn. Rastî evaya jî ez dibêjim di riya Rodaw re her kesek ji me gerek xwe nas bike in wek ana weke kesekî xwedî rol e û nebîne wela ez tenê na wela ez nikarim tiştekî na ew dengê te yani ana wek mesela çi wextê hilbijartin çêdibin dibê tu ji wê hilbijartinê te hazir be tu dengê xwe bide û tu karibe berevaniyê ber mafê xwe û xaka xwe bike. Gelekî spas Dilxwaz Behlewî. Xwediyê servîserê. Ez dixwazim tiştekê bêjim Dilbixwîn. Trend bi Kurdî ji ber ku deng nemaye. Gelek dibêjin çima tu ji Rodaw hez dike. Ez berê deh 13 sala ji Qamişlo hatim. Ez insanekî ji eskeriyê reviyam. Ez hatim vê yekê Rodaw pêşwaziya min kir kaka ku pêşwaziya min kir ez hemêz kirim. Ji bo wilo jî ez xwe dibînim heta heta jî Karmendê Rodaw heta ku emrê me dirêj be. Gelek spas emir dirêj bî Dilxwaz Behlewî mîvanê me bû. Zor spas Dilxwaz. Her spas.